Temaşevanê me yê ezîz, êvara we bi xêr. Ez ji gundê Qeraxla girêdayî bajarê Kopa Mûşê me. Di hêla me de di derheqa dawetê me yê berê de min di zaroktiya xwe de çi dîtiye û min ji mezinê xwe çi bihîstiye ez ê ji we re bêjim. Ji bo xortê malê diçûne xwizgîniyê keçikekî. Bavê keçikê cara ewil bersîvekî miqîm nedida wana. Çend cara bi rûspiyê gund re, bi merivê qedirbilind re û bi melê gund re diçûn. Bavê keçikê bigota erê, fatîhe dixwendin, temezî didane dayika keçikê û gustîl dixistine tiliya keçikê. Heta dawatê carna diçûn serîkî didane bûka xwe û xelat ji bûka xwe re dibirin. Zava heta piştî dawatê nikaribû here mala xezûrê xwe û dergistiyê xwe bibîne. An li ber kaniya an jî di nava bêrîvana de dûr ve dergistiyê xwe didît. Zilamê mala bavê bûkê zava di mala xwe de bidîtana heqaret lê dikirin û li zava dixistin. Mala bavê bûkê di gunda bûya, zava jî merfekî tirsonek nebûya, xeber dida dergistiyê xwe, êvarê diçû dikanê êmîş û fêkî dikirî. Dergistiyê wî li ber eynikê disekinî. Xwe dixemiland, bîhna kulavê li xwe dixist û çavê wê li rê bû. Lembê gund ditemirî, zava bi êmîş û fêkê xwe ve diçû dergistayê. An di qubê de, an di gomê de, an jî di tewlê de heta dereng di tariyê de li ba hev disekinîn. Piştî nîşaniyê çar meh şûnda diçûne mala bavê bûkê şîraniyê. Merfê rûspî diçûne oda mêvana, jin jî diçûne oda jina. Di civatê de bavê bûkê ji xilamiyê xwe re digot ev dengbêjê hanê nebe sigarê daweta qîza min ez qîza xwe ji mal dernaxim. Paşê jî qala qelend dikirin. Bavê bûkê qelend zêde dixwist. Ji bo xatirê rûspiya û merfê qedirbilind û melê gund perê qelend hinekî kêm dikir. Mala bavê bûkê Serê sibê pe şerjî kiribûn, goşt, zavar û xoşafa eşpabiya çêkiribûn. Sifra mêra dibirin oda mêvana, sifra jina jî dibirin oda jina. Jinê gund nan nedixwarin, ji bo perê qelend hinekî kêm bibe. Xeber didana malxê malê. Malxê malê dihate oda jina, ji wan re digot, Hûn ser çavê min û ser serê min hatine. Perê qelen ji bo xatirê we ez ê ev qas bibaxşînim. Kerem bikin bila xwarina we sar nebe. Jina giş bi hev re digotin Xwedê şerefa te diha zêde bike. Malxê malê ji oda jina derdiket, jin xwarina xwe dixwarin. Piştî xwarina nan Jina malê engalek li nava oda jina de radixist. Jinê gund ji bo bûkê xelat anîbûn. Di rêzê de xelatê anîbûn didane destê jina malê. Jina malê wî xelatê bilind dikir û rava jina giştika dikir. Digot, Ev xelata hanê jina filankesê aniye mala wan ava be û aqûbet serê zarokê wan be. Xelata destê xwe de dida ser engalê. Xelatê wana ev bûn. An çar metro perçê qumaş bû, an çar metro perçê qedîfe bû, an fanûrîkî bû, an deste laçik, cote gore û sabûnekî bîn bû. Qîz û bûkê gund Li qubê de govend digirtin, dileyîstin. Mêr jî li bergeha malê de govend digirtin, dileyîstin. Di govendê de yekî wana kulamê dawata digotin, wanê dinê jî dubare dikirin. Bi meqamê kulam ve dileyîstin. Wê demê estrûman tune bû. Nîzikî esrê şîranî diqediya diçûne malê xwe. Mala bavê bûkê bi perê qelend va cihêzê keçika xwe dikirin. Min ji we re. qala qîzxistinê û şîraniyê kir. Hefta pêşiya me êvara şemiyê saet neha de ez ê ji we re qala siwarkirina bûkê bikim. Xwedê rehetiyê bide we, ez xatirê xwe ji we dixwazim.